Li bazara bajarê Qamişlo, Cemîla ya 71 salî di nav bazarê de digere da ku hin hewcedariyên rojane bikire. Lê ew dibêje ku buhayên kel û pelan her roj zêdetir bilind dibin. Êma karê çilo çêbû çilo biqede û alem feqîr in û alem êma kam çi bikin. Erê wela hemû biha in û hîn bêcete wê hîn jî biha bibin divê bêhna xwe fire bikin. Ana mexber niza çilo bibe wê dîsa biha bibe. Êma got kamê çi bikin hema bera alem bimire çi pê tê xema wa yî. Dilgiraniya Cemîle ne tenê ya wê ye. Di nav firoşkar û bazirganên bazarê de jî tê gotin ku şert û mercên aborî roj bi roj dijwartir dibin. Di demekê de ku tê behskirin ku di rojên bê de wê deriyê sînorî yê Sêmalka bi sîstemeke gumrikî nû dest pê bike. Ji ber ku sîstema nû girêdayî bi hikûmeta Sûriya veguhêz di bin navê aplîkêşna Munesiq. Ev cemrekanê hîna dest pê nekiriye cî de tesîra xwe li ser bajarê me kir yanî. Hîna em aneka tu diri kîja mihelê dibêje dibê si'r em ne ya em nema difiroşîn ya bi si'rên gelkî biha didin. Bi rastî hîna wek dibê ev hîna nebûye ev tesîran lê ca bi rastî ku ev tişta bêne fizandin wê gelek tesîra xwe ser miletê me hebî yanî. Bazirgan dibêjin ku her guherînek li gumrika deriyê Sêmalka dikare rasterast li ser buhayên bazarê bandor bike. Weke mînak, gumrika yek ton zeyta xwarinê 20 dolar bû, di sîstema nû de wê nêzî 250 dolaran be. Kirîn û firotina yek ton zeyt bi 300 dolarî bû. Niha wê bibe nêzî 2000 dolar ji bo yek tonê. Tesîr wextê gumrik bilind dibe ser bîdaetê zêde dibe. Ê wextê tê ji me re jî em jî mecbûr in û em ser muwatin zêde bikin. Tê bikunek gumrik wextê zêde dibe em jî davên ser yan ketacir. Deriyê sînorî yê Sêmalka ji sala 2013 ve weke yek ji girîngtirîn riyên mirovahî û bazirganî ji bo deverên Rojava tê bikaranîn. Di salên şerê Sûriyê de jî ev derî rolek girîng di gihiştina kel û pelên bingehîn û alîkariyên mirovahî de lîstiye. Li gorî çavkaniyek nêzî Rêveberiya Xweser, tê payîn ku di nav çend rojan de pergela gumrikê ya nû ya bi navê Munesiq li deriyê Sêmalka were bikaranîn ku ev jî dikare bibe sedema bilindbûna buhayan li bazaran. Dengê Amerîka hewl da ku nerîna berpirsên rêveberiya derî di vê derbarê de bibe lê wan nexwest biaxivin û tenê dibêjin ku ev e gavek ji gavên entegrasyona bi Şamê re. Ji aliyê xwe ve aborînas hişyar dikin ku ev guherîn dikare bandoreke mezin li ser jiyana rojane ya welatiyan bike. Ana di va zirûfê halî de û di her du maber, maberê însanî ne a Welîd û a Sêmalka. Fe ev cemarkî hango bilind bin karîseyî. Ew ê tesîrê gelkî li meîşetê bike, li mentiqê bike, mentiqe mithalik e, mentiqa xedemat tê tune nev 14 sal e ji dewlet ne derbas nebûyî nav me, xisûsî mentiqê heye û ev du'fê ku dibêjin yanî 20 du'f û 50 du'f û 40 du'f wê esar gelkî bilind bibin û berê feqîrî heye û berê milet perîşan e. Û dema ku gelek kes li bazaran li benda ka çi dê wê di rojên pêş de li deriyê Sêmalka dê bibe, Cemîle û welatiyên herêmê dibêjin ku ew hêvîdar in ku jiyan ji niha zêdetir dijwar nebe. Di lihevkirina 29ê Çile de di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û Hikûmeta Sûriya Veguhêz yek ji xalên herî sereke ev deriyê sînorî yê Sêmalka bû. Lê îro piştî behskirina bikaranîna aplîkêşna Munesiq ya hikûmeta veguhêz li vî derî, carek din milet ditirse ku gumrika vê derê bi dehan caran buhatir bibe. Ji bo Dengê Amerîka, Emced Kurdo, Sêmalka.